Welatiyên Bajarê Amedê her sibehê bi behnekê xwe şiyar dibe. Lewra baxçeya bi navê Hewsêlê bûye ciyê biharata bi navê Nane. Cotyar li ser erdê xwe de nane çandiye û her sibehê jî nane diçinîn û difroşin welatiyên Amedê. Cotyar ama jê pê dike ku ji ber buhabûna bazarê îsal kara nanê jî nemaye. Yani me xwediyê nedî em vî îşê dikin. Doğma büyüme me Diyarbakır'e. Naneyê, reyhanı, yani viyayı. Başka bir şey nazım. Mesela minaberê zebze çena bilivra. O ağırlık ama naneyi. İsal çavaya. Valla İsalam sezonu ne memnunum. Maliyet zedeyi. Yani maliyet şeyi lastik pereyi, torba pereyi, yakıt pereyi, her tişt pere bu. Göbre pereyi, icar maliyet bu düse kat. Yani em tişki jeder nakın. Li ber qirağaçemê Dicleyê de nane du sê salan dijî xeynî nane, reyhan û sebze jî têne çandin. Lê nane ji ber ku avê hez dike, piştî her jêkirinê dîsa zîl dide. Çînina nane ji bo jinan bûye deriyê pere qezençkirinê. Paleyên jin naneyên şîn diçînin û dikin baxek. Bi vê karê jî alîkariya sermiyanên malê xwe dikin. Çar univadan başladıkın. Hatta saat ne huni carna da her daha tabii ki. Zahmet ya ise ol bayağı para zor. Özellikle var çamur heye baran bari sermede gep privici vi havi. Vi zahmet ya ev yoksa karimeydin ne zahmetem Almandın zaten. Privici gel priviyem pe aylık geçindirmiştim zaten havale xramdın destek jimere. Nereye satıyorsunuz? Hepsi bahçelere. Aynen. Nane ji bo tenduristiya mirovan gelek bi feyde ye. Digel bi karanîna xwarnan de heman demî de nane di dermanan de jî tê bikaranîn. Nane hem bi şînî hem jî bi hişkirî tê bikaranîn. Li Tirkiyeyê di salekî de 3000 ton tên çandin. Baxçeya Hewsêlê gelekî dewlemend e. Di gel dewlemendiya xwe di lîsteya miradên UNESCO'ya de ciyê xwe digire. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.